Kompaniyên taybet yê çêkirina qehwê yên belav bûn li seranserî Emrîka û bi taybet li bajarê Nashville Tennessee. Nashville Tennessee yeke ji bajarên Emrîka ku gelek firoşgehê taybet bo çêkirin û firotina qehwê. Evro li Nashville berîkana qaremanên qehwê hatiye amadekirin û gelek kesa beşdarî di vê berîkanê de kiriye li hemî bajarên Emrîka da ku şiyanên xwe nîşa cîhanê hemiyê biden. Em li Nashville in ji ber ku em her dem dixwazin biçin nav van civaka ku qehwexane lê tê çêkirin. Nashville yek ji van bajaran e, gelek qehwexaneyên baş li vîr hene û civaka vîr gelek bi xêrhatina me dikin. Her wisa da ku xwe amade bikin bo beşdarbûnê li qonaxa dumahîkê ya berîkanê. Bo hevrêkîkirinê di vê berîkanê de gelek merc hene. Bo nimûne şiyanên çêkirina hemî corên qehwê û pêşinyarkirina qehwê û tamkerên qehwê û bijartina tofkeyên qehwê. Her wisa gelek kes di vê berîkanê de beşdar dibin. Ji ber vê yekê tevlîbûna me şeş heta heft sal berî dest pê kir. Ku çend kesên ji şirketa me ve dest pê kir, destnîşan kir ku mîna bazara qehwa qewimîn. Wekî ew tê wateya cîhana qehwê bi tevahî ye. Ji ber vê yekê em dest bi tevlîbûna xwe teva li hev bikin û sponsor be û hinek ji wan re demekê tevlî bûn. Em di rastî de bifikirin ku ji bo mebesta me girîng e ku ew bigihîjin têkeldariya hemî muşteriyên xwe yên neteweyî. Ev berîkane êke ji mezintirîn buha di vê salê de. Pitirî ji 200 hevrikê çêkirina qehwê beşdarî kiribû. Bi înana van merca ji 200 kesa pitirî 77 kesa hatin hilbijartin bo qonaxa dumahîkê. Bo hevrikîkirinê li bajarê Kansas, piştî ji bajarê Kansas dê berev Berlînê û Boston bo hevrikîkirinê çin. Ez hez dikim mirovên genc werin û hîn bibin. Ji geleka ji wan re ev e pêngava yekî ye û tiştekî ciwan e ew dibine beşek ji vê çalakiya qehwê ku li cîhanê gelek navdar bûye. Vê pêtivî bi zanyariyan heye û bi behremendiyê. Ew pêk ve alîkarin ji bo dirustkirina tiştekî nû û tameka nû ya qehwê. Ev ca beşdarî di van berêkaniya de ne bes bi mebesta hevrikiyê ye belkû ji bo fêrbûn û wergirtina zanyariyan e. Di berîkana cîhanî ya qehwê gelek ji van hevrika ev e yekem car e beşdarî kirî. Di berîkaneka hosa da şiyanên xwe yên çêkirina qehwê nîşa dinyayê biden. Nûke rêja vexwarina qehwê gelek ya bilindtir lê hatî. Gelek ji van kesa beşdariyê di berîkanên hosa da dikin ne da hevrikiya ê ku du bikin. Belkû da pitir pêzanîna li ser çêkirina qehwê wergirin. Mêvan Hesen, Dengê Emrîka.